Sal 2007 bû. Ew keçeke zarok bû, heft salî bû, biçûk bû. Tevî malbata xwe li Şamê bû. Navê wê Reşa Nezîr Keleş bû. Dema ku ji mal derketibû, çûbû dibistanê, sefa yekê bû, bi rê ve hatibû revandin. Zarokên dibistanê hemû vegeriyabûn mal, ew venegeriyabû. Malbata wê gelekî lê geriyabû, li nexweşxaneyan, li dibistanan, li hotêlan derek nehiştibûn, lê keça xwe nedîtibûn. Hikûmetê ji wan re gotibû ku ew keç hatiye revandin. Ew keç ji Amûdê bû. Lê malbata wê hêviya xwe qut nekir. Berî demekê xeberek ji wan re hat ku keç li Libnanê, li bajarê Beyrûtê ye. Birayekî wê diçe Libnanê ji bo ku xwişka xwe bibîne. Ji hinek îşaretên li ser bedena wê nas dike ku xwişka wî ye, lê nikare bîne. Niha temenê wê 19 sal in, navê wê jî kirine Necma. Kurdî ji bîr kiriye, tenê bi erebî diaxive. Mîvanekî min heye, birayê wê ye, Keleş Nezîr birayê keça wendabûyî Reşa ye, ji Dihokê stûdyoya me Dihokê li gel min e. Kekê Keleş merheba bi xêr hatî te. Dixwazim destpêkê çîrokê bizanibim. Xwişka te çawa hat te wend revandin, çawa ku hûn pê hesiyan li Beyrûtê ye û 100% çawa dizanin ku ew xwişka we ye? Ser çava birayê Dilbixwîn. Birayê Dilbixwîn keçika min xwişka min 2007ê çû medresê venegiriya mal. Me hewiland me em lê gerîn du sala em lê gerîn me ew nedî. Rabû ev ehdas çê bûn, em hatine Qamişlo, ji Qamişlo em hatine Kurdistan. Berî fetrakê di Facebookê de bela kiribû evê keçê. Rabû ez îtîsalê pê re bûm bi rastî me elemat danê, ew tiştek nayê bîra wê, zimanê xwe nê kurdî ji bîr kiriye. Min rabû birê xwe şande Libnanê. Belê. Birê min neçe wê bîne, me got ji bo bêtir em biekidin, porê anîn me got me tehlîla çêkin. Ê em hatine em hatine meşfa Dihok got herne Hewlêr, em hatine Hewlêr, Hewlêr got tehlîl çê nabin ille di riya hikûmetê re, ille qerar mehkemê be. Belê. Ê ez laci im li Kurdistan, ez neçim mehkema û muhamiya bigirim, ez bêhêvî me bi musaeda me û min tehlîla bikin. Belê, tiştekî din kekê Keleş, niha porê xwişka te li cem te ye, tu dixwazî porê wê bidî tehlîlkirin, yanî DNA testa wê çêbikî û bizanibî tekîd bibî ku xwişka te ye. Ema ji xeynî por, por mesela por deyne Belê birayê Dilbixwîn min. 100% hûn piştrast in ku ew xwişka we ye? Belê birayê Dilbixwîn derbine biçûkanî di cismê yê de bûn elemat in di cismê yê de bûn ew elemat mewcûd in di cismê vê keçê de. Çi tê bîra wê? Yanî meselen zarokek heft salî be tu zanî tiştên zaroktî gelekî tên bîra mirov. Birayê Dilbixwîn tişt. Xwedê birayê Dilbixwîn tişt nayê bîra wê. Ew bi xwe gelek ezab xwariye, hatiye firotin ji malekê û malek malek heya gê di Bêrûdê re derketiye. Hema çi bê bîra yê jî ez dibê bawer ke ji bîr kiriye. Nabêjin kê revandiye yanî hûn çawa dizanin ku destek daye destekî wê behs kir ji we re, wê qala wê yekê kir? Ew ew behs kir, ezab xwariye, zilm xwariye, tedayî xwariye, ji malekê çû malekê û heta gihîşte me. Niha hûn resmî têkiliya we pê re heye, hûn telefonê dikin, ew li gel we diaxife, dixwaze were cem we? Belê birayê Dilbixwîn ez pê re diaxivim, ew jî li eîla xwe digere, dixwaze were cem me, bes em dixwazin biekidin inu namûs e, em dixwazin biekidin inu xwişka me ye wele na. Min li vê de telefona dektorekî kir, wextê min telefona yê kir ewel car, min jê re got inu xwişka min mesela wilo ye, got divê tehlîla DNA çêke. Ê tehlîla DNA got por lazim e, min şande Libnanê porê anîn ji bo min, ez hatime vê de bawer ke tehlîl çênebû ku ile di riya qerar mehkemeyê re be û di riya hikûmetê re be û ez neçim vî tiştî bikim, ez lace im li Kurdistan ez bawer kim. Tu dixwazî Keleş, tu dixwazî porê xwişka xwe test bikî, testa DNA jê re çêbikî. Ji bo ku piştî ku te dest test cê re çêkir tê çawa bikarî bê bînî? Ew dixwaze were? Xwedê birayê dilbixwîn yanî ez nikarim ez nikarim wê bînim jî ez zanim ino min xwişka xwedî sax ino val Bêrûdê mewcûd e illa wê rêk jê re hebe ez ê karibim bê wê bînim. Baş e ew niha li wir çi dike zewicî ye li Beyrûtê? A zewicî ye li dev zilamê xwe ye wextê birayê min çû ba wê got tu derkev xwişka me tê bê ew ê got ez ê werim ew ê gelek ezab xwariye ew ê gelek qehr gelek zilim yanî gelekî ezibî ye. Ev çend sal in hûn lê digerin? Birayê Dilbixwîn ji 2007 ve em 2019 de ne. Ji wê demê de hûn lê digerin. Yanî hûn 100% piştrast in ku ew xwişka we ye? Belê birayê Dilbixwîn. Hûn çi dixwazin? Yanî bira niha berpirsên hikûmetê li me gudarî dikin. Ez jî dixwazim xwişka xwe hûn bînin cem xwe, were cem we, dî dawî li wê ezaba ku dibîne yan jî dîtiye were. Hûn ji hikûmetê, ji berpirsên hikûmeta Kurdistanê çi dixwazin? Yek bi yek. Ez bi ez bi hêvî me hikûmeta Kurdistanê ji me re vê tehlîla DNA çêke. Wekî din? Piştî tehlîla DNA ez bi hêvî me gem xwişka me bigînin ba me ji ber gelek ezab de ye. Aha, ê niha kat matê wê hene, pasaport e, îqame ye, nifûs e, tiştek dest wê de heye? Na na birayê Dilbixwîn tişt pê re nîne. Baş e. Porê wê hûn dixwazin test bikin, testa DNA bikin. We çûye li li Dihokê serî li daîreya tenduristî daye ya siha, daîrta siha. Em çûne birayê Dilbixwîn el Dihokê hat me dev tehlîla Amir ew berê tehlîla DNA çê dikir ew hewl gor malûmatê li cem min got here Hewlêr ez hatime Hewlêr dev mîdya me xista mîdyaya baqilê min mîdya mîdya bolîse nizanim tişkî wilo ye. Media Center ji min re got ku divê di riya hikûmetê û qerar mehkemê pê were û yanî. Herin qerara me herin serî li mehkemê bidin. Muhamikî dikarî bigirî mesela ke ne ewqas mueqed e hêvî dikim dibîsin niha wê bare bibin alîkar û çi bêjim kek Keleş hêvî dikim xwişka te xwişka we di demeke nêzîk de vegere cem we. Gelekî spas li gel min bûyî. Keleş Nezîr birayê keça wendabûyî Reşa ji. Ser çavên birayê Dilbixwîn sax bî rehmet dê û bavê te. Gelekî spas.